Tamaşavanên hêja însanên baş nayê bîr kirin wê nê jî bîr kirin. Fesîh Güler Xocayê ku emrê xwe di oxira İslam-a ezîz de derbas kiribû, li xestexaneya Kulê de hat tedawîkirin de wefat kiribû. Wexfa yetîman ji bo jiyandina navê Fesîh Xoce wê li Bangladeşê yetîmxane bide çêkirin. Muhterem Fesîh Güler Xocayê ku ji navenda Herêma Kurdistanê hat perwerdekirin û ji dawetvanekî mimtaziyê dawa İslamê bû, ji ber nexweşiya bêemanê ya vîrusa koronayê li xestexaneya ku dihat tedawîkirin de di 18 Tebaxê de rehmet kiribû. Muhterem Fesîh Xoce temamî jiyana xwe di oxira İslamê de borand. Wexfa yetîman ji bo navê ev şexsiyetê mimtaz yê dawa İslamê bijî wê li Bangladeşê yetîmxaneyekê înşa bike. Ji bo vê yekê jî gava ewil hat avêtin. Yetîmxaneya Muhterem Fesîh Xoce ku wê tê de perwerdehî jî bêdayîn dest bi înşat û çêkirinê hat kirin. Yetîmxaneya Fesîh Xoce ya çil kesî bi tevahî li ser 4000 metrekareyê hat avêtin. Wê ji 13 beşan pêk bê, wê li ser avahiya 323 metrekareyan de bê tesîs kirin. Wê di avahiyê de salona xwendinê, xwarinxane, mitvax, hemmam û tualet, salona konferansê, odeya ofîsê, odeya îstirahetê û 5 odeyên ku wê xwendekar lê bimînin hebe.